Çavê min kor bûn. Pazar e. No, kat kat. Rozdeh Tîrmehê destpêkê ez malbatê şehîda pîroz dikim. Gelê Kurd pîroz dikim. Rozdeh Tîrmehê yanî gel zane çawa me dest pê kir. Me dewleta Hizbul Baas ji vir derxist. Yanî nîzama Sûrî bû. Wî vî teyrî jî yanî em bêjin. Me êvarê buyax dikir, sibê em radibûn buyaxeke din lê. Yani her carê lonek lê dixistin. Hizbul Baas yanî defa carê va tişta buyax dikir yanî. Yani ji wî 19 tîrmeh me dewleta nîzama Sûrî ji vir derxist çû. Me emin di vir de hişt. Ger rabû, millet rabû, însanê me rabûn, welatparêz rabûn, malbatê şehîda rabûn, me Hizbul Baas ji vir derxist, me şand çû. Dîsa jî dibêjin em gelê Kurd pîroz dikin, malbatê şehîda jî pîroz dikin, Rêber Apo jî pîroz dikin.